Peyvdarê Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê Feysel Yûsif bi xwe mêvanê min e li stûdyoya Kurdistan 24. Gelek gelek bi xêratî kekê Feysel. Kek Feysel em li Hewlêrê ne, ji ber wê yekê em ji Hewlêrê dest pê bikin. Wezîrê Derve yê Fransayê li Hewlêrê bû. Di roja li Hewlêrê bû civînên gelek giring li gel cenabê Serok Barzanî ê ku li dar xistin hebû. Giringiya vê di vê proseyê de çi ye? Destpêkê de wisa dest pê bikin. Yanî giringiya wê îro deverê me yê Kurdî, Kurdistana Sûriya di qonaxeke gelek hestiyar û giring tê re derbas dibe. Piştî ew levkirinê ku çêbûn yanî ê ku di hejdehê meha yekê de di bîstê meha yekê de awa ku ber pê çû yanî gelek alem nirhetî metirsîn cem wa çêbûn. Berpêdana yanî heta bû meselek yanî bibê şerên di hundir û navxwe yanî çêbibin nabêna Kesayetiyên Kurd, Ereb ewna. Cenabê Serok Mesûd yanî wek şopandina me ne şev ne ro ne da paş yanî li Hewlêrê û têkiliyê derve û karîbû yanî rêkê deynê go nehêlê go Kurd û Ereb berê wa bikevê hev ev yek û her wextî guhdan bi mesela aramiyê û rehetiyê û têkiliyê nav pêkhata de. Têkiliyê wî bi Amerîka re, têkiliyî bi Ewropa re, Fransa, Almanya, Brîtanya, her wiha dewletên Ereb wek Qetar, wek Siûdiyê yanî dengê xwe bi her awî dida. Karîbû vir bixê bingehek ji rûniştina re û ev na bi rastî cihê rêzgirtin û qedr û qîmet bû ku ev Hewlêr ya ku hêviyê miletê me timamî tê de wek miletê Kurd û îro jî lê vegerek wek cenabê Serok Mesûd Karîbû va komcivata li vê dê çêkê û ber pê bidê arîkariyekê bi miletê Kurd û Rojava û seranserî Sûriya aramiya wê heta berpirsên Sûriyeyê mezin yanî pesindan ji vê meseleyê re dan. Berdewam e tê de parastina miletê Kurd û aramiya miletê Kurd û arîkariya miletê Kurd. Ew metirsî hebû kekê Feysel ku di nav Kurdan û Ereban de, taybetî eşîrên Ereban de ku şerekî nexwestî rû bide. Yanî di va meseleyê ku derbas bûyî di 10 salê derbas bûyî xastan 15 salê derbas bûyî piştî şoreşa Sûrî wana yanî hingî rejîma Be's tiştê gelek xirab nav xelkê de çandibûn û ew bûn. Tevlî ême wek Encûmena Niştîmanî Kurdî her wextî me ber pê da mesela aramiyê û mesela têkiliyê me hebûn. Lê metirsîn gelek hebûn. Û zimanê nefretê jî gelek zêde bû. Belê, ji xwe ewa yanî dijîtiyê yanî ew kulturê dijîtiyê em dibêjin gelek peyde bûbû. Lê ew cenabê serok yanî wextê tedexul kir bi aliyê levkirinê heger bingehek jêr hebû ku ew mesele yanî di levketinekê de bê serûber bûbane ber bûyê çûba lê îro em hêvî dikin ser dibê û debit dibê. Ew hewldanên cenabê serok Barzanî. Ku Fransa jî wekî welatekî garantor e bêguman di hevdîtinan de. Yanî rola wî bû ew rol ku li Rojavayê Kurdistanê xelk hest bi aramiyê û piştgiriyeke mezin jî bibîne kekê Feysel. Ew yanî ew karê ku Serok Mesûd dikir û berçav dibû yanî di ragihandinê de wekî dî jî di riyê taybet re Yanî ez karim bibêjim bêhemd bê ku kesek ji wa re bêje xelkê me sûretê serok dihildan, ala kurdî dihildan, di cada de lêpirsîn dibûn û serok bi Amerîkana re çi kir, bi Fransiya re çawa kir, bi hikûmeta Şamê re bûbû cihê hêviya wan e û ew hêvî cih de bûne û em wilo bawer Li ser erdê jî xwe diyar Li ser erdê jî înşela hê jî hêviyê me hene wê xurttir bibe. Ew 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 mijara te kerem kirî yanî bi rastî gelek yanî tesîr li min jê kirî. Min bi xwe li gelek cihan, gelek vîdyoyan taybetî de sosyal medya gava ku mirov dibîne li her deverê Rojavayê Kurdistanê ala pîroz ya Kurdistanê. Ala kurdî, ala pîroz ne wek hinek kesê ku carna yanî weke eno wextê hildana wê alê bi dîtina kesên şovînîst yan kesên evê wilo di pişt aqlê wa de hinek tiştê dî navnîşanek ji nasnama kurdî re yanî ew al. Sembola Kurdistanê. Îro ew al kurd timam yanî tê de yanî yek in nerîna wa. Hildana wê alê yanî dibêjine divê kurd. Wek miletekî li ser erdê xwe ye. Dibêjê divê Kurd azad bin. Dibêjê Kurd divê wek va miletê dîtirê di jiyanê de xwedî maf bê. Dibêjê divê Kurd wek çawa di va welata de ev a cihê ku tê de yek ji tiştê rengê ku pê xweş dibê, pê geş dibê, pê bênxweş dibê yanî ew al ew e em wilo jê fêm dikin. Ew al îro em timam jî xwedî ne jê re ku bingeheke ya ku em di bin de xebatê dikin û aramiyê dikin û em mafê xwe ne ser hesabê kesekî dîtirê di va gelê ku em wa bi hev dûr e. Kekê Feysel cenabê Serok her wiha li gel Kekê Mezlûm Ebdê, li gel şanda şandê HSD her civînê xwe berdewam dike, her îro jî civîna wî li gel wan hebû. Kargeriya wî li ser erdê li Rojavayê Kurdistanê çi ye û li ser HSD jî? Bêguman e yanî îro em di wedekî dîtirê de ne yanî HSD jî dibê beşek ji leşkerê Sûrî bi rengekî ew bi ê dîtirê. Em her wextî yanî wek miletê Kurd me dixwest em beşek yanî wek hey di dewleta Sûrî de bin. Ne tenê meselê leşkerî meselê siyasî, meselê kulturî, meselê cîbicîkirinê yanî hikûmetê ê berlemana timamî. Îro jî wextê ku bi yanî kak Mezlûm re dirûnê û berî jî pê rûniştiye di îtarê wê ya ku ew levkirina kurdî ku bi hevdû re nerîne kurdî hevbeş heta îro qonaxek bû ji îro pê de qonaxek dîtirê em miletê kurd wek pêkhatekî çawa divê em bibine şirîk di hundir wê Sûriya de. Heger berî niha kak Mezlûm Fermandarê Giştî ê Hêzên Sûriya Demokrat ya ku şirîkê Hevbendiya Navdewletî bû Amerîka, îro Sûriya dibê beşek ji wê Hevbendiya Navdewletî dewleta 99 ye. Îro jî ewa ku tê xwestin ku îro ew xebata ku berê lazim bû bi şirîkatiya Hevbendiya Navdewletî û Qesedê dikir, îro wedekî dîtirê tê ewa ku em berevaniyê tê de dikin ku em û miletê Sûrî timam wek hev bin û em beşek sereke bin di hundirûyê Sûriyê, em bi rola xwe re bin, wek ku em ji Sûriye re ava dikin we dewletek xweş û rehet û demokratî û aram ava bibê, em mafê xwe jî tê de şeh bibin wek miletekê. Îro jî cenabê Serok piştgirtina wê dike. Kekê Feysel girîngiya cîbicîkirina rêkeftinê. Rêkeftina ya ku bi hikûmeta Sûrî re. Em dibînin giringiya wê ew e ewa ku tê de hatî di gelek xalê wê de hatî berpêdana ewa ku ne yanî weke dibêjê bi zorê tişt bêne meşandin ewa ku îro divê tevlî dewletê bibê ne rengekî wek bi erebî dibêjin xalib û mexlûb ewa ku aramî bê yanî kesek nikare miletê kurd tune bike. DAIŞ haleke xilas dibe ya eserê wê dimênê, îro dibêjin metirsînê wê ser aramî û esayîştiya kesê navdewletî dinyayê timamî heye. Sûrî îro beşeke tê de. Îro cîbicîkirina wê îtîfaqê bibe bingehek ji danûstandinekê ku Sûriya timam Rengekî nû bi gotûbêjkirinê, bi danûstandinê ku pêkhateyê timam bibine şirîk. Taybetî miletê Kurd jî em wilo jî îtîbar dikin ew mersûmê ku berêz Ehmed Şer'î derxistî bingehek bê ji bo xurtkirina yanî xebatê û kara ewa ku ji aliyê xwe de wek tevgera siyasî Kurdî em tevgerek siyasî Kurdî ne û wetenî Sûrî ne ji bo mesela dîmoqratiyetê ku mafê pêkhateyê miletê Kurd di destûr de jî bicî bê û pêkhateyê dîtirê jî. Îro jî ev levkirin bibê bingehek ji wê diyalogê re, dest pê bibê, bibê aramî Sûriya re, bibê Sûriyek bira dîmoqratî ne navendî her kes tê de cihê xwe bibîne. Şandal Enekese li gel Ehmed Şerh, li gel Şeybanî jî civiya û ew hest li cem desthilata Sûriye dît ku di mijara pirsa Kurd de gavan bavêje. Ji tiştê yanî ez dixwazim di vê naverê bêjim cihê rêzgirtinê bû ew vexwestina ku Encûmena Niştîmanî Kurdî hate xwestin di vê astê de. Me karîbû lêborînê dixwazim. Me karîbû em dengê miletê Kurd em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî wek hêzek siyasî gelek rêxistin tê de ê siyasî, civaka sivîl timamî em bigihênin ku qediya miletê Kurd Ne qediya deh sala ye, 15 sala ye, qediya bi emrê dewleta Sûrî ve girêdayê, ev me tekez kir li ser. Ne girêdayê bi hinek meseleyê evê ku îro dibin. Lê ev meseleyê ku dibin bingehek bê ku ev levkirin wek ku berî niha jî bingehek bê ji bo ku bira çareseriya pirsa kurdî ya ku emrê bi dewleta Sûrî ve ev me tekezî li ser kir. Ya ku me ji wa bihîst bi rastî ez vê dibêjim, ber pêdan ji tiştê ku gotin. Guhdanek pê ino bi aliyê ku çawa çareserîkê ji vê pirsê re bikin. Gotin ne ya îro hêj wextê ku em hatine yanî em me piştî rewxandina rejîma Esed em pê zanin yanî tehde û zilm û zora ku li miletê Kurd bûye. Heta yanî berêz Şêbanî got ez li Qamişlo bûm wextê serhildanê 2004 me dî bê çawa Kurd bi xwînek cemidî yanî tiştê ku dikirin. Gotin yanî ev tişt Em ê nehêlin dubare bibe û em ê bihêlin ku rojê tê bira em û yanî kurd û ereb û timam şirîkê hev bin. Ew mesele tekezî li ser kirin. Şirîkatiya miletê me di Sûriya de bi awayek di berleman de, bi meseleyê hikûmetê de, bi dezgehê wê timamî de û gotin yanî gelek tişt hene em dixwazin em alîkar bin bi hevdû re tiştin hene em pê nizanin. Ê me yanî wek kesekî di wê şandê ne tiştê min guhdarî kir ji berêz Ehmed Şera û birêz Şêbanî li ber wê din, ber pê din got bira yanî li gor gotinê got ji me re gotin û ewna gelek pozîtîf bûn û em wilo hêvî ne got cîbicî bê û em wana bi hevdû re jî karibin gav gav di avakirina Sûriya nû bê behs. Kekê Feysel cenabê te bi xwe jî di hevdîtinan de beşdarî kir, tu di nav şanda ENKS'ê de bûyî ê ku bi Şeybanî û Ehmed Şerh re jî hevdû dîtin. Bi rastî tiştin hebûn ê ku ENKS anî ziman û ne bi dilê desthilata Sûrî bû. Yanî ebeden me ji wa fêm nekir tiştekî ku bêjin na em nakin. Belê. Her wextî tekezî dikirin ser rola Kurd di Sûriya de. Her wextî tekezî dikirin ku ême me nexwestiye ti carî şer di navbêna dewletê û Kurda de çêbibê. Her wextî tekezî ser wê tiştekî bi rastî digotin her tiştî jî bi diyalogê em karin amade bikin. Ji bo nenavendîbûnê çi gotin? Ji bo nenavendîbûnê ewna dibêjin hê heta îro yanî we ragihandinek me yê destûrî heye. Hê heta niha dibêjin gelek tişt hebûn ê ku berê rejîma Esed ragihandinek destûrî lê dibêjin meselen Mersûmê sêzdeha bingehek e ji bo ku em karibin ser ava bikin hinek tiştê dîtirê ferehtir bikin û şamiltir bikin û destûrê ku bê danîn di salê bê de bêhtir Kurd şirîkê bin. Dibêjin heta niha yanî em wextê ku ev tişt me danîn Kurd tê de ne hazir bûn. Mesela nimûnekê dibêjim. Ino wextê ku me derxistin tatîla va cejnê di hundirwê Sûriya de me danî roja cejna dayikê 21 utla bes neket bala me ino roja cejna Newrozê ye. Her wextî em lê vegeran me danî ino divê Newroz rok wetenî bê û gelek tiştê dîtirê. Amade bûn yanî bi diyalogê tiştekî ku bimênê ku bibêjin na di îtarê avakirina welatê Sûrî de bi rastî tiştekî ku bêjin na em nakin min li cem wan nedît. Ji bicihkirina mafên Kurd û çespandina mafên pêkhateyan. Gotin em amade ne di vê meseleyê de. Yanî dan û bi dan û standina ême jî me tekezî kir ino yanî konferansê 26 ê Nîsanê miletê Kurd bi tevayî partiyê xwe û civaka sivîl û ewna timam tê de beşdar bû û nerîne Kurdî hevbeş heye ser seranserî Sûriya. Ewa ku em bêjin Sûriye gelek netew, gelek ol e. Em ser wî esasî em têkiliyê dikin. Ew konferans, ew nerîn em hêvî dikin ser wî esasî dan û standin bê û tefawut em wek Encûmena Nîştimanî Kurdî em miletê Kurd bi fereh yanî xwedî ne jê re lê dimînê ew bingeha me ewa ku cenabê Serok Mesûd jî çavdêrî kirî û îro jî yanî dîsa Serok Mesûd xwediye ji wê re û piştgirtinayê dike aramiyê di hundirwê Sûriye û meseleya dîmokratiyetê. Ewa jî bi rastî spasî kir rola Serok Mesûd heger birêz Şêbanî yan birêz Ehmed Şer'a rola Serok Mesûd di mesela aramiyê û rehetiyê di hundir wê Sûriya de. Gelek spasiya te dikim Rêzdar Feysel Yûsif di mêvanê me bû. Spas ji we re.